پارتیên Rojavayê Kurdistanê şerê PKK û PDK Îran şermezar dikin. Her wiha dibînin ku pêwîst e di zûtirîn dem de ev şer raweste. Şerê ku sibaha yekşema 24 Gulana 2015 di navbera PKK û PDK Îran de pêk hat ji aliyê partiyên Rojavayê Kurdistanê ve ne cihê razîbûn û dilxweşiyê ye lewma ew eşkere nerîne protestkirinê derbarê vî şerê radigihînin û hêvî dikin ku ev şer raweste. îro tiştê ku çêbûye Bahreya me de ew dikeve berjewendiyê dijminê milletê Kurd e. Îro ew dijminê me ew ji berjewendiyê wa jî pêk tê kirin yanî. Em dikarin bêjin rejîma Sûriye û rejîma Îranê û çi kesê ku şofînîzm bê ku bîr û bêhwariyê wa mafê millet ya temametî nayê û taybet jî mafê milletê Kurd nayê kirin yanî. Nûner û serkirdeyên partiyên Rojavayê Kurdistanê dibînin ku çi şer û nakokiyên di navbera aliyên Kurdî de ji berjewendiyên dijminê Kurdan e. Di heman demê de jî Kurd ti sûdê jê wernagirin lê belê ziyan digihêje doza wan. ئێمە وەک پارتیا یەکتیا دیموکراتا کورد لە سووریا ئەو شەڕێها ئەم دبینن ئەو کەسێ بووی سەدەم جهێ ئیدانامەیە و گەرەکە بزووترین کات و دەم ئەو شەڕ ڕاوەستێ و کێشە چ بن سەر مێزا گفتوگۆ چارە سەر دەبێ و ئەنجامێ vê کێشەیە چ بن jî neber hemê xûna pêşmergeyekî Kurd bi destê birayî werêrjandin. Rêxistin û partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dozaweyekê dikin ku pêwîst e pirsgirêkên di navbera Kurdan de bi danostandina aştiya ne werin çareserkirin lê ne bi şer û pevçûnan. Cî mixabîniyê bi rastî û zengilê tirsê lê de îro ku şer mabênî dihêzin Pêşmerge Partiya Demokratîk Kurdistanê Îran û girêleyî ser bi PKK çêbû bi rastî ev xeta sor a şerê bira ku jî diyar e îro dest pê kir cihê daxiye em bangewaz dikin hemû hêzên Kurdistanî tedaxulek serî bikin. Narînên têvel û cuda derbarê vê rewşa di navbera PKK û PDK Îran de peyda dibin. Lê dengên doza çareserkirina aştiyane her bilind dibin. Ku nabe Kurd şerê navxweyî durist bikin. Bu wateya ku ev rewş lawaziyê digihîne hemû aliyên Kurdî û doza neteweyê Kurd jî têk dibe. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.